Dema we xweş bê gelê guhdar û bînerên Êzgeha Bûyer FM. Hûn li ser pêla 103.5 li me guhdar dikin û di riya weşana me ya zindî re li me temaşe dikin. Xelekeke nû ji bernameya me mijarên ziman li gel min ez Berzo Mehmûd im dest pê dibe. Careke din dem baş, mijara xeleka me ya vê hefteyê roja zimanê dayikê yan jî em karin bêjin roja cîhanî ji ber ku cîhanî ye ev ne, roja cîhanî ya zimanê dayikê. Em dixwazin li ser vê meseleyê hinekî eno çima ev roj yanî çima 21ê Şibatê yanî bi rastî ev helkeftinek yanî heye ew jî ew bû ku UNESCO di sala 1999 de di çiriya pêşîn de eyn nozdehê heyvê bû tê de biryar dan. Ev biryar jî çima ev biryar hat? Ji ber ku li Dekka paytexta a Bangladeş yanî berî wênakê li Dekka paytexta Bangladeşê leşker esker êrîş berdabûn xwendevanên yên ziman yanî hebûn di zimanê Bengalî li Bangladeşê qedexe bû. Ewane pîşandanek çêkiribû yanî weke meşekî li dijî qedexekirina zimanê yê Bengalî esker yanî berê tifinga dabû wanakê. Eveya ev bûyer bû sedem ku UNESCO biryarê bide eno yek ziman çê nabe yanî di dinyayê de yanî divê pir zimanî hebe li dinyayê yanî ev mesele jî wextê yanî UNESCO biryar da eno yek zimanî na lê wek dibê belê bo pir zimanî yanî wek em bi erebî bê teeddud luxewî di zimanan de divê hebê û eveya jî her zimanek di perwerde de karin bêhtir yanî rola xwe bibînin. Înca her sal di 21ê Sibatê de cîhan roja zimanê dayikê ya navnetewî pîroz dike ku hejmarek mezin lê ji gel û neteweyan li zimanê xwe yê dayikê êşê dikişînin, li çand û mîrata xwe dipirsin. Li ser vê yekê rêkxistinên navnetewî yên têkildar ew layenên dijî zimanê dayikê protesto dikin. Yanî wek em dizanin yanî ji bo yanî zimanê Kurdî bi rastî yanî heta du hezar û deha û yazdeha li Sûrî qedexe bû. Yanî bi rejîma Be'es ev mesele hanêkê bi rastî rejîma ya Esed û ya Be'es zimanê Kurdî qedexe kiribûn. Yani ew 56 sal ji wextê dewleta Sûrî ava bûye piştî çûna Fransa zimanê Kurdî nedihate xwendin û nedihate nivîsîn bi rengê xwe yê fermî. Illa vê dawî ne 10 salê dawî yanî. Di 1990 û pê de hinekî herî hikûmetê qedexe bû li cemê lê ema Kurda hinekî tiştin yanî li ba xwe partiyên Kurdî jî hin govarên Kurdî derdixistin ew jî bi dîsa ne bi rengekî hişkere bû bi awakî nihênî bû yanî ziman jî bi awakî nihênî dihate xwendin û nivîsîn. Ha. Zimanekî bi vî rengî ji xwe em tev dizanin ku yê gelek nexweşiya bibînê yanî yê nikaribê wek dibê li ser pişt bi rawestê bisekinê karibê xwe pêş de bidê. Veya jî berda yanî niha berdewamiya vêna piştî Şoreşa Sûrî yanî 2011 û pê de zimanê Kurdî hêdî hêdî li Rojava dest pê bû. Niha wek em dizanin gelek qutabxane ya bên dibistanên zimanê Kurdî hene û têne zarok bi zimanê Kurdî dixwênin, dinivîsênin ji sefê yekê heta sefê dozdeha. Ev pêşketina henêkê helbet ev jî di yanî di şoreşa Kurda a Sûrî de dest pê kirin û heta niha berdewam e. Di zimana yanî niha em werin di zimanên yên yên dinyayê de meselen hin hin car hin têrm wek ane zimanê yekem tê gotin û zimanê dayikê jî tê gotin. Zimanê yekem û dayikê herdu wek hevdu têne bikaranîn. Hin kes hin car yanî di meselen di Kurdî de hin car hin dibe yanî navekî xeynî zimanê dayikê yanî nav nîdî jî lê dikin. Lê ema bêhtir bi rastî di baweriya min de zimanê dayikê bêhtir karê cihê xwe bigire ji têrmên dîtir bêhtir. Di şeva pîrozkirina sêzdemîn salvegera Roja Zimanê Dayikê de Direktora Giştî ya UNESCO navê wê Banu Irina Bokova got, Ziman raman û hestên me dibêje û diyar dike. Yanî ev ra gelkê muhim e bi rastî inu zimanê dayikê ne wek ê zimanê dîtir e. Yanî ev jî meselen Li ba hin qiyadiyên yên dîtir jî yên mufekirên ziman e dibêjin ino eger tu bi zimanê mirovekî biştexilê kêfa wîna bêhtir dê. Yanî lê eger tu bi zimanê duwem meselen em bi îngilîzî ew jî zanê bi îngilîzî tu zanê bi îngilîzî bi îngilîzî pev re biştexilin Yanî wek dibê ev hişmendiya wê tê de heye lê ne wek ku zimanê dayikê bê dibê çi nû dilovanî dikevê tê de bêhtir yanî. Yanî di vir de jî ji lewma meselen ana di vir de wextê em dibêjin ziman raman û hestên me dibêje û diyar dike li vir Û çi? Û riya yekane ji bo misogerkirina perwerde ji bo geşedanê pêwîst e. Yanî niha gelek di mesela perwerdekirinê de, perwerdekirina a bi taybetî a zarokan bi zimanê dayikê bêhtir tê digihe û bêhtir yanî bêhtir fam dike. Eveya jî bandora wênakê li ji bal zanayên dinyayê wek dibê hatiye çespandin û nû zimanê dayikê bêhtir dihêlê ku mirov tê bigihe û bêhtir karê mirov dikarê. Wek dibê derbirîna xwe bike li hember xwe. Ziman amêrên herî bihêz bihêz in ku mîrata gelan diparêzin. Xweş e namna nû ziman amêrên herî bihêz yanî hene meselen hin car bi îşareta yanî bi hêmayan yanî mirov dikare xaseten meselen mirovê lal bê ê lal bi îşareta pê re yek didê û distênî lê ema ziman yanî ev ev derbirîna ha Bê ziman nikarê yanî berdewam bike û nikarê yanî wek divê tişta di dilê mero de û di hestê mero de yanî diyar bike. Ji lewma dibînin û ziman bihêztirîn amêr e ku dikare derbirîna hundir û derûna siya mirov dike û bike. Li seranserê cîhanê pêşkeftina hişmendiya dap û nerîtên zimanî û keltûrî û çandî pêxweş dibin û û dilsoziya li ser bingeha têgihiştin û diyalogê çêdibe. Yanî li vir çi heye û nerîtên zimanî adat û teqalîd Girêdayî ne bi ziman ve jî de. Ahengkirin bi roja navneteweyî ya zimanê dayîkê li sala 2021ê amajeyek e bo pêşvebirina pirzimaniyê di cîhanê de. Yanî ev bi rastî jî di sala 2021ê de yanî wek dibê ahengeke hinekî nav û deng de evêna jî bêhtir tekîd kir wek tekez kir li ser pirzimaniyê di cîhanê de. Pêşvebirina pirzimaniyê di cîhanê de û tevlîbûna perwerdehî û civakê dest nîşan dike ku ziman û pirzimanî dikare tevlêbûnê pêş de bibe. Yanî pirzimanî dikare yanî mirov bêhtir tevlî hev jî bibe. Yanî ji ber ku çi heye jî ziman biriya ane biriya zimanê xwe ê dayîkê yê dikarê bêhtir zimanên dîtir jî fehm bike têbigihe yanî ji ber ku gelek awan hene Ku ziman hinekî nêzîkî hev in jî yanî di morfolojiya xwe de, di dengsaziyê de, di wayan wa yasayên Chomsky jê re de jê re wek divê da xuyakirin bêhtir wek jê re dibê universal laws yanî ew universal laws Ev yanî yasayên dinyayî ew cîhanî yanî di dinyayê de dikarê bêjê gerdûnî jî yanî bi wê wateyê tê. Nû di yanî di nû ziman dikarê yanî bêhtir zimanên dîtir jî yanî nêzîkî hev. Meselen em ê tiştekî bêjin. Careke dî jî belkî di xelekê min behs kir. Yek jê meselen ane em di kurdî de em dibê ez naçim. Ya meselen ez naxwim, ez nayim. Mezê na her li pêşiya kar tê. Yanî nayim, nakim, naçim, naxim. Yanî ev aha ev ev wek dibê bar yanî ev bar yanî di zimanê îngilîzî de jî I I don't go meselen I don't speak I don't eat I don't hemû jî vî rengê yanî di meselen di erebî de jî Heman yasaya, heman qanûn e yanî dibê di erebî de meselen. La la ezheb, la aktub, la la etekellem, la yanî ew jî divê la wek dibê li pêşiya ve kar were yanî çênabê pişt kar were meselen em bi erebî bê ezheb la çênabê bi kurmancî jî ez meselen çim na Çênavê çim na, naçim. Divê em bê naçim. Îngilîzî jî meselen go, don't go, I don't go. Çênavê go, don't yanî li pişt çêne yanî ev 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 Chomsky ev berên henê da xuyakirin û çi û taybetiyên ziman di awayê morfolojî û sîntaks û dengsaziyê de jî nêzîkî hevdû ne. Lê ema wek dibê ne wek hevî jî heye yanî gava em dibê nêzîkî hevdû ne hemû wek dibê qanûn wilo nêzîkî hevdû ne û hin qanûn dûrî hevdû ne jî. Meselen her peyvek Yanî ana her her tiştek peyveke wê a taybet heye bi dengsaziya xwe ne wek zimanekî dîtir e. Yanî meselen em bêjin peyvek wek meselen îngilîzî ji kûçik re dibê dog meselen. Kurman jêr dibê kûçik ya sa. Sah jî tê gotin me nîmêzê sa, kûçik hevdu jî ne weke hevdu ne yanî di dengê xwe de dog dibê gotinek dîtir jî yanî di tirkî de ew jî gotinek dîtir e belkî şek e tişkî wilo yanî yanî di zimanan de çi nû di her peyvek awayekî xwe yî dengsaziyê heye di distênê ne wek zimanên dîtir e. A dîtir ev ne wek hevî ye, ev ne yeksanî yekse yanî ne yeksanî di zimanan de ev na jî ev bi xwe di her zimanî de heye. Di ji ber ku ewaya dihêlê gi peyvên nû çêbibin, peyvên di wek têrm, têrmên nû çêbibin, di her yek bi awakî wateyeke taybetî didê. Gelî guhdêran em gehene dawiya vê xelekê bi rastî hew me wek dibê hin agahî dane wa li ser roja cîhanî a zimanê dayikê û zimanê kurdî jî di baweriya min de ku yanî ez dikarim bêjim û zimanê kurdî ji qûnaxa qedexekirinê Ya berê meselen zimanê kurdî li Tirkiye heta notî jî qedexe bû. Ji notî not û yekê, not û du ew pê de nû zimanê kurdî hêdî hêdî kete bazarê de yanî wek divê hêdî hêdî hiştin. Yanî ji xwe herî ne zimanekî fermî ye li Tirkî hema zimanekî yanî wek dibê çav lê digirin yanî di Ya yan jî meselen di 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 hin me yanî di medarisa de jî wek wek zimanê bijarte yanî yek bixwênê bijar yanî wek bi erebî dibê tewî ye axiya xeyarî ye yanî yekî yekî bixwaze bixwênê bixwênê nexwênê nexwênê yanî heye ev ne li Kurdistana Îranê Rojhilat Zimanê kurdî bi kar tê yanî ew jî yanî ne qedexe ye lê ema ne zimanê ê xwendinê û nivîsînê ye di medresa de yanî bi zimanê farisî dixwênin. Tenê zimanê kurdî zimanekî resmî ye li Kurdistana Başûr ew ew li wir yanî zimanê kurdî bi rastî pêş ketiye ji ber van îmkaniyat e. A dîtir jî hin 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 nerînin hene dibê kurd bi xwe dijminê zimanê xwe ne. Yanî do di televîzyonê de ew camêrekî ev rayî de belkî ez pêre ne hewqas bes ez hinekî pêre me jî çilo yanî kurd zimanê xwe. Yanî divê Kurd xwe bi xwe zimanê xwe pêş bixin, hînî ew fêrî peyvên nû bibin. Yanî ji bedêla yek bê hemam, yek bê serşok meselen. Ji bedêla tu bê mexsela meselen destşok. Yanî van mesela medresa, dibistan yanî zimanê kurdî karibin peyvê xwe ê resen û ê petî pêk bênin, hêdî hêdî bi kar bênin ê ziman jî wilo pêş bikevê. Li dawî hûn di xêr û xweşiyê de bimênin heta careke dîtir xelekeke nû hûn di xêr û xweşiyê de bimênin.